Dem baş di niha de rewşa doyekê çawa ye weke li Hewlêrê li hember avayên tevgera goran hêz hatine komkirin ji bo ku eger metirsiyek hebe li Duhokê rewş çawa ye? Belê Murad ev demê te baş. Beriya niha me wekû tîmên artî seredana her du baregayên her du partiyan kir. Me ku wê goran her dîsan melbendê çarê Yekîtî Niştimanî Kurdistan li Duhokê ku rewş li wêrê aram e lê wekî Hewlêrê jî li Duhokê jî hêzên êmnahiyê û hêzên emnî taybet jî polîs û asayîşê bêjin zêrevaniyeke êkcar zor li baregayên me ku wê goran û Yekîtî Niştimanî Kurdistan kiriye û berdewam hêzên êmnahiyê Hatoçûyê di nav taxên parêzgeha Duhokê de dikin û bijin kontrol kiriye bi şêweyekê asayî niha çi rewş asayî ye û çi tundûtîjî û çi bêjin hêrişkirdin peyda nebûyne. Lê me digel bijin cêgirê berpirsê malbendê çarê Yeketî Niştîmanê Kurdistanê li Duhokê axift aya hîn pêşbîniyê dikin ku hêrişek li ser baregayê we bête kirin. Ewî bo me ragihand ku ew digel daxwaziyên welatiyan e digel Xwepêşandanan e digel mafên welatiyan e lê eger hat û xwe hêriş jî ser baregayê wan bête kirin ew bersiva hêrişên wan naden. Çimkî dibêjî siyaseta me ne hêrişkirdin e. Bêwar kadirên wan bêwar bêwar kadirên her du aliyan di nava Mekwê Tevgera Goran û Malbendê Ketî li wir mane. Yan jî hîç gefek hereşek li ser wan hebûe? Murat di nava baregayên wan de hind genç mayne bes ne ku bi rêjeyeka geleka mezin in lê ew jî tirsin rastî tirsek bi wan peyda bûye ji ber ku ew wî dibînin ku hêzên êmnahiyê zêrevaniya we dikin tirsek bi wan çêbûye ew dibêjin bîtin tiştek bête rûydan lewra hêzên êmnahiyê niha zêrevaniyê li me dikin. Belê bêwar em ê ji bo dawiya geyan derbarê wê yekê dîsan di bultenên de hatî geştên de hatî em ê vegerîn cem û elbete temaşevanê nijaw.